Hindekê tey xeletiyeka diya heyî dê rabîtin şev nivêjî ketin. Seydo dê rabî şev nivêjî ket. Tebana bi mane sê rub al ber dê hemû bûyî cilkî ve nivêjî ket. An falîle yê mil yanî dibêjin yê ew elageyê li ber dê çi de bû şiklî nivêjî ket ne birana. Tu yê beramber Rebbil Alemin tu rastî şerim bike. Tu vî şiklî de çi ye mala cîranê xwe naçît. Bo çi seyda manê cilik li ber min. Ê pa Rebbil Alemin. Yestexfûne minen nasi wela yestexfûne minallah. Şerm ji xelkî dikin, şerm ji Xwedê nakin. Niha çi bît vî şiklî? Niha çi bît? Anî hey dê çîtin bêcamê dîşte mizgeftê. Êdî çaw vî şiklî çe mizgeftê bêcamê? An dî çîtin tereksûtê. Tereksûteka teng dê çîte mizgeftê baş e Seyda walla tu nûke bêj me te. Telefonê bû te bikem cîranê min Seyda min divêtin tu bê sere daneka min bikey rîne xwe ez tu nîv saetekê di gelêk rîne xwe. Tu yê bi tereksûtê nav mala xwe de tu neşê bi vî cilkî ve bêye mala min. Bo çî Seyda? Manê şerm e ez bêm nikterên me xwe rê bi tereksûtê bi çênam. Ê pa tu çawa şerm bêjî bo nabêjî şerm e ez vî cilkî ve biçime nav nivêjê de. Man ev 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 bab ewla. Ez divêtin tu şerm ji Xwedê bikey. Bi rastî ev xeletiyeka mezin e. Ez divêtin em bisilman vê xeletiyê binbir bikeyn. Vî cilkî ve nehîne derê, vî cilkî ve neçîne nivêjê de. Vêca 40 mal bî, 40 mizgefta bî. Ne tenê jî tereksûtê neçe nav nivêjê de bira.